Ev xeleke bi sponseriya Kompanya Heyran, Pêşangeha R5, Erdogan Production. Silav hevalan, hîn zanin xeleka pêncê texîr û bes li min negirin, hîn zanin demê mirov xelekê tirkî ve tête girêdan û çend pê ve mijîl bitin. Helqê tirkî ev e dirêj nînin, yanî di nûke dest pê ke 2020 23 xilas bit, adî yanî helqa 700ê 800ê şinîka nizadê birê wî hête kuştin yanî cizekî dijî dîv daye. Heta nûke nizan bû ji xelkê me hin van helqa ve tête girêdan, hûn ev helqe dirêj. Yani ma hema cihêlê wan sport û ekterê wan sport. Me jî cihêlê sportê tên babo yani dibînî simbêlê wan hin sport birî dixwine çêkirîne. Bes wa rastî divêt navê wan rew'e ne yani gelek gelek can in. Nahid Doran, Hoyam, Ozlam, Îzel, Cîhangîr, navê biçikek ev ha Cîhangîr. An wan navekî di jî hey em jî bikar tînîn bes gelekî xweş e Aslan, Aslan çendê xweş e. Bes me xwî bi serî navê jî kiriye em bêjinê Eslan. Em çawa bikar tînîn? Walla wera jî ele mala Eslanî wan abin. Eslanî. Eslanî, tu li mala Eslanî bûy? Kekê min Eslan e ne Eslan e. Eslan kî ve û Eslan kî ve? Baş ê bi xwedê navek ji navê Mêmatî xurttir heye. Mêmatî yanî ez navê kura xwe bikeme Mêmatî dê bi simbêl vêhete ser dinya. Hindî hin navekê zalama ye. Hêj biçîk navî Mêmatî bi te newîrî gel bax vî. Safra gel te det Mêmatî me ez. Swî zerre navî Mêmatî dikene Memo. Yan zanîn me çîrokê digel nava heye yanî navê me gelek can in. Navê min Nesîm nizan bu çi erebî yanî. Bes tiştê can ew e bernameyê Rengên Jiyanê behsî vî babetê kiriye dan berê xwe bidêne ka ev babete çawa hatiye wergirtin. Di wê rê de dibînin salê 45 ya kem berê xwe deynê prosa navkirinê pitir ew navêt axiretî bûyne ew ê em bêjinê navêt ew ê bû meman ji keltûrê me yê ayînî û cîranî ya mergel ereba. Aha yanî her demekî modeleka nava ye. Ehsen şöyle seyde. Timam ke timam ke. Salê şêsta dê berê xwe de ye ger wekî mînak yanî ku dîraseya ser vê hatî kirinê. Salê şêsta û li gel xurtbûna bizava neteweyî ya Kurdî û geşbûna şoreşa Eylûlê dibînê kêrvê an jî tewjima nava yanî pêleka geleka mezin nav yê Kurdî. Navê Kurdî ne ew navê pitir bêjîn şoreş û xebat û şoreşê ve girêdayîne. Aha yani nike min zanî bû ji navê geleka koktêl in Kurdî ye, Erebî ye, Aynî ye. Yani bo nimûne navê yekî Eyaz Xebat Şemmer Ebdilhelîm. Bija Ebdilhelîm e dîvdînî Esmaullah Husne nav kiriye. Hindî heş Ebdilhelîmî diketin û stranê wî. Em nizanî em zanî her êk û dewrek bû. Tamam ke seyda de berê xwe bideyne ka bapîrkê me çend meraqa bi navê me kirine. Berî serhildanê de berê xwe deyne dîsa hinde navê gelekî bê umêd û yê nexweş di nav Kurda de yê belav bûyn. Dê berê xwe deyne li wêrê jî hindek navê hatîn gelek ecîb û em şîn bijîn xerîb in yanî. Heta navê boş û mêcer û eve jî xelkê di nav kirîn. Revîn û talan û eve yê nav kirîn. Rast seyda rast rast. Diyar hinde nav nemayne li bîra te de ez hinda nava bîne bîra te. Bêzar, Diljan, Hêlan, Wêran, Veman, Neman, Ez nizanim bes bêje min nefsiyeta biçîkî dê çi bitin wextê em van nava danîne ser. Yanî gelek navên dijî ev min çar pênc cih gotin. Yanî zaroyek bit qutabxanê her du deqayek bêjte bêzar bêzar. Te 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 ji dil bêzar kir. Ê bûy bûy bi çi ke yanî di bû çi vî navê hindê melî daniye ser xwe nefsiyeta wî têk çit. Wellahî ma nezanî filan tişt bi serê me hat bû hingê me got da bîr hatîn danîne ser da ji bîra me naçit. Kekê min eve eyalê te ne defter zikraya te çi tişt bi serê te hatî daniye ser. Wella filan heyvê min ratib newekiribû ka da bikeve mûçe. An girîn hîn bi xwe dikin girîn nave an jî pir girîn. Çi pê nevêt girîn û pir girîn xişkêt êk in. Kiçek bû hat kire girîn sekirê got. Law nekete girî. Navê xişk kiçeka dî bihat got divê carekê me pir girîn belkî law bikete girî. Ama navê bike pir çunku bes ew tenê ferq e pi ir. Yani biçikekî mal ve bit hindî bihêtê ir nayête di ezmanê wî de. Şinî xwe elîm te ew diyê hindî were bêje pirê. Ka bêje pirê ka gazike pirê qile an di navê kete tire ji dimî te dî ve tire çû tire hat ev heyatê te xir faşe kir tire û pile û tire û naveke sivik bidane ser ezmanî ku zî bigirin bi çî ne bite pê tiranka bi çîka yani ez behsî navê xwe jî kem Nesîm Sabah cumle hûzanek e yani pê pê ne ne nave. Bo nimûne gel peydabûna îdeolojiya îslamî û hizbêt îslamî hindek navêt peyda bûn ne ew navêt berê ne ewêt kurda danan Ehmed û Mihemed û Ebdullah û evana. Li berê xwe deynê hindek navê dî ne wekî Reyan û Sidretul Munteha û yanî mecmueka navêt wisa. Deqekê seyda wan nava jî xwezî dirist bidane yanî Reyanêt me hemî dibûne Reyko. Ev mezin bi di çi bêjime Hecî Reyko an Reyko Axa. An dê gelek navê kurên xwe dikene hecî. Ê baş e eger ev nave li dîf ayînê te û li dev te yê pîroz bîtin, tu natirsî ev e sibuhî mezin bit li dîfî navî nederkevît. An dê yekî bînî sê sal e hatî navê te çi ye? Bapîr. Ê baş e çawa zerre zelamek an rêspiyek dê biştê biçikî ha bapîr. Min hevalek hebû navî Nazan bû, nûkê kiriye Nizar. Gelek nav hebûn wextê çûne nê mujtemekî wextê navê wan gotin hey bidikin. Weke Xirnûf, ev navê wisa Mişko, Cirdo. Baş da em nimûnekê ji navên biyaniya wergirîn ka çawa navê xwe bi kar tînin û çi xeletî di navê wan de hene. Meselen di çiya teyareka Emerîkî de dibînî kaptenê teyarê dibêjtin Ladies and gentlemen, I am Michael, the captain of the plane devê xwe xwar dike tu niza çi navekê Kurd dizanî yanî dibînî navekê Kurd. Eger em çîne teyareka Siûdî de dibînî mişkîleka naviya heye. Boçî? Merhaba bikum seydatî sadatî fil xutut el-cewiyye es-Siûdiye ma'akum el-kapten Cabir bin Nehyan bin al Ahmed bin al Ahmed al Ahmed bin al Ahmed bin Cabir el-Nehyan dibînî niza şekliye navî wî ye ev e hemî Ehmed Ehmedî Ehmed heta biçe otelî ji dê dergehê qutî ka veke nesî da bide navê dayika xwe jî bêjin. Em bo ji di van îşkala û van mişkîlan dev xwe jî dubare kin. Bîne pêş çavê xwe ev navê berî du deqa me dîtîn li dev me teyarê de bihête gotin. Berêzan xêr bên bo hêlên asmanî yên Kurdî. Gel we kapten Mişko Cirdo Nezan. Nefsiyeta van di çawa bitin teyarê de navê kaptenê wan Nezan bit. Bi xwe di Nezan nabe. Bez yala cemaet em hin bilind çûyn teyara ma teyare kahîn û ka em kahîn. Kahîn jî nave. Erê wala min navê kahînê dîtî gelek navê kiçika kahîn navê kurka kahîn. Ez nizam yani wextê tu gazî dikey yekî dibêjî kahîn tu pisyar dikey tu gazî yekî dikey tu talebiyekî dikey. Eger kahîn hebitin vêtin ka em hebîtin. Kîne em hebîtin. Kîne em. Kîne em cone ha. Kîne em. Kîno. Di hemî bêje teqlîda şivan perwerî kirî. Ev xwedê ez hindî hez şivan perwerî ke min navê stranoyî dane ser kora xwe navê kiriye kîne em. Em in ew Kurdê serişk û hesin. Ev xeleke bi sponseriya Kompanya Heyran, Pêşangeha R5, Erdogan Production. Pêşangeha R5 bo hemî ekseswaratên afiretan û zelaman. Bi navûdengtirîn markên cîhanî. Demjimêr bi ciwantirîn dîzayn. Nîtirîn modelên çanta û pêlava R5. Ciwantirîn ebayên xanima R5. Navekî bi dî hey dane ser biçîkî xeddar. Babiş emrî du hey ve xedre kê kiriye. Anêkî xedre babî kir bitin di navî kete xeddar. Yani îhtîmal e ew kurker mezin bibitin bite aşiqekî dilsoz û ew dî bes wextê navî bite xeddar ew heyata xwe hemiyê bo kiçikê sîn bixutin bab wellahî navê min xeddar e yani ne bi destê min e ba min ê dane ser. Ne ev xwedê hema ji navê te yê diyar e tu xeddar î. Yani hêşta biçîkî di medresê hemî gez kenê. Ha xeddar! Hîn bawer ke navê kiçekê heye bi navê Keç. Baş e, eve çi bîr hatin di vê rê de ye te navê kiça xwe kiriye Keç? Ne wela wextê dikdeykoyê ew bûy zanî serê wê tijî Keç tê dabû. Vêca wextê bûy me gote wek bîr hatin da mewqife ji bîra min neçû. Çika ez her ca bîra wê tînî dibêjim ha bîra te te Keç serê te de. Sembilo paqijiyê ye Keç. An jî navê kurekî bi navê Aledîn. Bi xwe dikin Aledîn nave. Aledîn e, mişkîle ye ew em behs wî navî nakin bila bi xwe helekî bete navê xwe Aledîn, Aledîn tu bi xwe dê Aledîn. Ka navê me yê di berê mala te Cengîz, Cangîr, Dilşêr, Şêrko, Şabaz, Şevgêr, Bazîd, Siyar yani me navê te heye ne ku me nav nînin navê pozatîf yê îcabî yê can bes em piçekî xwe zehmetê navê can bidayîne ser. Me gelek navê Qehtaniyê tên. Bes çi li navê qehtan têt? Dibîte qehto. Qehtû yeteşehhetu fîl qehtan yeteqehhetu qehtehqîten. Nav teflîş kir. Çit navî re nehêla. Ebed. Yani ew qehtoe, qehto, ta êb ke bi dibite Yal ne bêle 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 wisa qehto qehto. Û hinde birader navî raqî dikin yani navê vî cirdû bi dibişte hat cirdan. Navî cirdû e teşnî xelet kir navî cirdan nîne navî cirdû e. An navê êkî melû bitin navê teyn melû yani nav diristayî melû dibişte ha melan an melevan an di navî xirê bedil ket navî bi xwe melû e. Nike navê cim'e û navek me hey şembî. Merama te pê çi ye wextê te navê wî kiriye cim'e? Etlame ye ez nizanim. Baş e paş eke cim'e dîf etlame ye şembî îhtîmale dîf etla Ewropiya bit. Ba eger wasa bitin me yekşemba hey, duşemba hey, sêşemba hey, çar hîn bûna dane ser. Yani navê yekî çarşem bitin. Çaro çaro! Û ser sihbeta evên navên heft eyala hemî êk wezn û qafiye danîtin. Ku te çi sihbet bê bigihîniye xelkê hema hemî wê sihbetê bidane ser kurekê xwe û rabe ve ji wê sergîjê xwe xilas ke. Yan di navekî de bînî jîn û pirjîn û hevjîn û hevjîn û dehjîn û guljîn. Û maleka dî jî kurêt wana çi ye rêdîr û rêgir û rêbaz û rendê û xir irr û irr û irr. Niza tu tê hozanekî dibêjî tu li dawetekê şabaşat de yî niza çi mesele ye. Yani em ji xwaringeha Solîn bi firotina hemî rengê pêlava ne xilas bûyîn, bû me daîreyek jî vebû bi navê Solîn. Nûke Solîn em zanîn gul di merhelekê de dibêjine Solîn û Solînên avê jî dibêjine Solîn. Du new'ê ofrêja me heye. Me hey dibêjine ya theqîle û xefîfe, ya giran û ya sivik. Ya giran meselen matbex û hemam, matbex û hemam û mirafiqin dibêjine vê ya giran, ev boriyeka cuda hey. Û ya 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 sivik ya avê ye, ava barana bi tenê ye. Dibêjine ya sivik. Ev her du ave rê ne, va her dika pêk ve dibêjine Solîn. Yani ev nîva Solîn e Duhokê, kiçên Duhokê bi navê wan kirine Solîn. Ne dît me cariyet edebê û niza çi wekî merafiq wekî te kabirayê jê gotî gotî hinde nav kiriye. Evan navê kiçê xwe dît navê gulê nav kirî. Tu yê dibînî navê kiçikê Duhokê sê çarekî wan Solîn in, daî nake tu daîreyekê bi navê Solîn bikey. Xwedê kiçek nedivê te dirabîşnîka ke ez Solîn. Sehke miradifeka dî ya peyvê yanî peyveka dî miradif bitin her nefsî maneyê bidetin bes bi navekê dî bitin. Em çi di nava re nahêlîn yanî çi qîmetê bo nahêlîn. Dibînî êk xwe aciz ketin wekî min dibêje bûç navê min erebî ye. Wextê me navek wekî navê Solîn yê sivkê serdevî yê xweş e me hebîtin û daîra me cariya re bitin navê dikete Solîn çi di navê re nehêla babet me mecbûr in çi sekene luxetekê dî nava bidan ne ser me. Ji ne bes rêveberiya Solîn yanî rêveberiya hewarhatinê yanî hewarê ya çi ye sekene miradifekî dî hewarhatinê. Qewarî nexweşxana tengaviya yanî êke tengav be biçite xestê. Tu çi tengavî dirist e tu biçî. Ya tengavê tuwaletekî bî, tengavê çi tiştî bî ama dirist e. Nexweşxana tengaviya ye. Bes ne hemî tengavî pêdivî nexweşxanê ne. Yanî gelek caran ez tengaviya xwe li mal te îlac dikim. Nuke da berev Hoba tîşkî biçî. Hoba tîşkî bi erebî şu'bet el eşî'a. Me înayî kopî pêst kirî keyne kurdî. Ê temam wextê tu dibînî bi kurdî hin ca ne hadise ki peyve kurdî bo bidane. Ê ne şerase dibêjtin hoba tîşkî me navê vî înayî me danaye ser me keyne şu'bet el eşî'ayî le kopî pêst keyn. Rêveberiya rêk û pira kopî pêsta Mudîriyet el Turuq we Cusûr. Île nefsî ew diyê em tercüme keyne kurdî. Eve hemî li destekî û kaftiriya pêşmerge li destekî. Hîn barkin kaftiriyek navê pêşmerge. Tu şeyî navê kaftirî bike pêşmerge demê waridê te hemî xêrxwaziyê bitin bo pêşmerga. An kaftiriyek bi navê Alan Kurdî. Taswîrek 30 bi çilek, niza çend bi çendek, mitr û nîv bi sê mitr yê danayî Alan Kurdî û sê xeriqî ser lêva behrê û cemaetê nergîlê dikeşin jor ve. Wellahî dest xweş qimeta însaniyetê ye yanî. Niza te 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 çi merem navê kaftîriya xwe kiriye Alan Kurdî. Navê markêta gadî min dît te çi digot min min digot bila. Bira ve rape ha eve ne navê dikanê ye. Ez ecêb girtî me heta noke bo çi lijneyek nedane bo rêkxistina van tişta. Gelê hevala dubare merema min şikandina çi kesa pê nîne. Pa navin sehbeta me ser nave ye di nav hêne gotin çi nav te çi nava nebêjim ez behsî nava bikim. Ewilî min behsî navê xwe. Taban segenê min min di vîdeoyê de jî got ewilî min behsî navê xwe derek kommentê de nivîs di behsî navê xwe bike carê. Ez dibêjim te ewil car min behsî navê xwe. Du mahiyê navêt me eve ne ji çilekên ser me hatine sepandin û def me kurda jî şerm e tu bijî çî navê xwe biguhorî. Ez nizanim dibînim tiştekî zor normal e. Tişteke ne te guneha wê rakiriye. Hindeka navê dane ser te û te hez ser wî navî nabidin. Tu xwe nabînî ji hejî wî navî yan ew nave. Temsîla te naketin. So tiştek normal e tu biçî navê xwe biguherî. Bes def me şerm e. Dê şerm ke ço navê xwe guherî. Hevalan vêr em geştîne di. Dimhayka xeleka xwe wekî her car ji bîr nekin kanala me YouTubeê subscribe bikin û peycê me ser Facebookê like bikin da pitir bişên xizmeta we bikin û palpiştiya bo bernameyê pitir beyan bikin. Û ji bîrî ev accountê hene hîn xelekê min de dibînin çi accountên dî bi navê min nînin ne ser Instayê ne Snapchatê ne Facebookê ne YouTubeê. Çunku wekî hîn dizanin nûke gelek account bi navê min û bi navê bernameyê hatine çêkirin ser Instagramê Facebookê hîn bîn wextê hîn search dikin. Tenê ev e ne hîn şên vara followa min bikin û likê xwe zêde bikin û heta xelekeke dî dibêjim me bi xatira we û bimînin bi xêr.